Belê temaşevanên birêz vedigerin mijara binçavkirin û revandina peyamnêrê Arkê Berzan Hisên li ser destê çekdarên PYD niha pismamê wî pismamê Berzan Hisên Mihemed Liyanî li gel me ye dê zanyariyên zêdetir bide me eger tiştekî nû li cem wan hebe derbarî binçavkirina Berzan Hisên û çekhanê Arkê. Xêrhatina te dikim birêz Mihemed. Vedigerin destpêkê eger tu ji me re destpêkê dibêje tu behsa çawaniya binçavkirina pismamê xwe bike Berzan Hisên çawa hat binçavkirin bi çi rengî jî êrîş êrîşî mala wî kirin girtin ser mala wî kerem bike. Birêz Mihemed. Ark TV û hemû karmendê Ark TV. Serçava gelek. Em cejna belê. Kerem bike. Nama me ser malperê enternet û Facebookê me bela kiribû. Tê de me dabû xuyakirin. Em dixwazin sedema girtina wî were diyarkirin ji ber çi hatiye girtin. Û dema wextê girtina wî jî bi rastî demeke cihê rûmeta cem miletê me yanî di wextekî çaxekî Birêz Mihemed, belkî te dengê min nebihîst min pirsiyareke rasteyê te kir. Berî ku em behsa nameyê bikin û em bizanibin eger tu zanyariyek li cem we heye derbarî çarenivîsa Berzan, dixwazim vegerim destpêka binçavkirinê, destpêka ku Berzan Hisên ji aliyê Çekdarên PYD'ê hat revandin. Di 17 Tîrmehê de hat binçavkirin, êrîşî mala wî kirin nîvê şevê. Eger tu ji me re behs bike bi çi rengî hat Çi rengî saet duê şevê bi şêwekî çekdar êrîşî ser mala wî kirina û binçav kirina. Piştî wê me pirsiye li cem wan heke em çûne Girkêlegê got ne li cem me ya, got birina Qamişlo. Em li Qamişlo pirsî got neanîne cem me, hê wê li Girkêlegê ya. Bi rastî heta niha jî hê nedane xuyakirin ya li Girkêlegê maye ya rakirina Qamişlo. Heta weke niha jî cihê wî ne diyar e ji me ve. Yanî heta niha tu zanyariyek li cem we nîne ku çarenivîsa wî çi ye, li kwî derê ye, berî bi kwî derê vekirine. Yanî malbat tu zanyariyekê li ser nizane. Na, yeke dirist û em zanibin li kî cihiya bi temamî em nizanin. Baş, birêz Mihemed, em ê vegerin sedema revandina Berzan Hisên. Yanî ji ber çi çekdarên PYD ew revandin, bi çi tometê yanî sedem çi bû ku ew ji mala wî revandin û êrîşî mala wî kirin? Bi rastî ev pirs em karin ji wek gotî ji ji rêbera xweser em bipirsin. Ji ber berî vê jî sê sala berî vê sê sala 2017 de dîsa di heman de wext û dem de hat binçavkirin. Piştî şeş meha ji binçavkirina wî serbest berdan û dawa lêborînê lê kirin, got tiştekî me ser te û tu belge li ser te nînin, em daxwaza lêborînê dikin. Piştî şeş meha ji binçavkirinê hat berdan. Dîsa di wê rojê de teqrîben di wî wextî de di wî demî de saet doyê bi şev bi rengekî hovane êrîşî ser mala wî kiribûn. Metirsî kiribûn dilê zarokê wî malbata wî nakê de jî û binçav kirina wek min da xuya kirin heta weke niha jî em nizanin cihê wî Temamî li kî dirê ya. Yanî dema ku malbata Berzan seredana wan kir, seredana wan kirin ji wan negotin ji ber çi ew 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 revandine, binçav kirine, bi bi vî rengî, bi vî şêweyî êrîşî mala Berzan kirine. Em dibêjin ku tiştên ser bersiva wan wê nebê ekîd e jî ev tişta haneke me ji ber pirsiya ew xwe jî nizanin ji ber çi bin hatiye binçavkirin. Ji ber Berzan Hisên heta weke gotî roja berî wê jî heta êvarî jî dewam kiriye li ofîsa xwe. Cihê wî diyar bû. Ti wek gotî mişkilî wî tune ne, ti pevçûnî wî tune. Belkî tuhmeta wî ya herî sereke eno însanekî rojnamevan e, însanekî çalakvan e. Xeyrî vê ti tuhmetê dî li ser Berzan tune ne û Berzan wê her bimêne azad di gotinê xwe de jî û di biryarê xwe de jî. Baş, em ê bên ser rewşa malbatê bisekinin. Birêz Mihemed, eger ji me re behsa rewşa malbatê bike bi taybetî piştî ku Berzan Hisên hat revandin, dayika wî tûşî celta bû. Niha rewşa wê çi ye? Rewşa zarokên wî malbatê bi giştî çi ye? Ciyayê piçikî halê ji xwe nexweş bû. Rastî me nexwest wek gotî xeberê bigihê de. Bes dibêje nebêje bû sibeh çûn û hatin û pirsiya wek gotî em spasiya wê xelkê jî dikin ku hatin wek gotî serdana malbata wî kirin û pirsa wî kirin û di wê wextê de wextê ciya wî pê hiseha ji ber berî niha jî wextê hatiye binçavkirin û çîk kir û halê wê nake piçikî nebaş bû wek celta dîmaxiyê lê xist me bir meşrê jî piştî me bir meşrê zimanê heta weke niha jî giran e û destekî wê jî pûç bûwe. Got celta dîmaxiyê lê xistiye ji ber qehrek xwariye ew tirsek xwariye. Bi rastî ev tişta ha jî rêvebera xweser ew tehemula vê tişta ha dike çi bi girtina Berzan Hisên û çi ew wed'ê tunduristî yê dayika wî nake ku îro ew tê re derbas dibe. Baş, hûn wekû malbat hûn ê çi bikin? Banga we ji bo aliyên peywendîdar û rêxistinên mafê mirovan hûn çi bangê arasteyî wan dikin ji bo diyarkirina çarenivîsa Berzan Hisên? Bi rastî em dengê xwe digihêne Encûmena Niştîmanî ya Kurdî, rêxrawên mafê mirova, nivîskarê Kurd, rewşenbîr û civaka sivîl a Kurd ku inu Berzan Hisên sedemê girtina wî werê diyarkirin ji me re û ew kesê ku saet doyê şev wî rengê hovana bîma inu em wextê em tekez ser vê gotinê dikim inu cihî wî diyar bû li mala xwe bû ne însanekî bazdayî bû ne însanekî xwe ji ber we dabû alîkî ji ber çi saet doyê şev winê êrîşî ser mala bikin ew kesê wek gotî mala xwe de bi aştiyane rûniştîne ji ber çi bi vî rengê hovane winê hicûmî ser mala wan bikin. Em dengê xwe digihêne çi cîhet bê, çi yê mavê mirova rêxraw bin, civaka sivîl bê, Encûmena Niştîmanî ya Kurdî, nivîskar, rewşenbîr ku îro li ser vê babetê ne wî tenê jî, wî jî wan hevalî wî jî ew ê ku hatine girtin bê sedem, bê sûc. Yanî em nema zanin çi bêjin yanî. Bi rastî em digê xwe cîhanê hemûkê û Li va kiryarê Belê, hêviya me jî ew e ku Berzan Husên û her du rojnamevanên din yên ku beriya hefteyekê li ser destê çekdarên PYD'ê hatine revandin heta niha çarenivîsa wan ne diyar e di zûtirîn dem de werine serbestberdan û tevaya girtiyên di zindanên PYD'ê de werine azadkirin. Zor spas ji bo yê pismamê Berzan Husên nûçeganê Arkê ku li ser destê çekdarên PYD'ê hatiye revandin heta niha çarenivîsa wî ne diyar e. Zor spas ji bo Birêz Mihemed Biyanî li ser amadebûna te û axaftinên te. Spas ji bo te.